Geçmişten günümüze unutulmayan mısralar. Türkçeye ve Kürtçeye tercüme Abdülaziz Hatip. İnnel ekabira yahkumune alel vera ve alel ekabiri yahkumul ulemâ'u. Hükümdarlar insanlara, alimler de hükümdarlara hükmederler. Hukümdar hukmê li ser însanan, alim jî hukmê li ser hukümdaran dikin. ولا ترجو السماحة من بخيل فما في النار للظمآن ماء. Pintiden cömertlik bekleme. Ateşte susamışa su bulunmaz. Hêviya qenciyê ji bê xêra neke. Ma gelo di nav agirî de av peyda dibe. إذا قيل في الدنيا خليل فقل نعم خليل اسم شخص لا خليل وفائي. Dünyada Halil dost bulunur mu diye sorulsa evet de. Bir şahsın adı olan Halil bulunur. Yoksa vefa Halili dostu değil. Heger bibêjin gelo di dinyayê de Xelîl dostê safî hene. Bêje belê weke navê kesekê Xelîl heye neku weke dostê xas. وما بعض الإقامة في ديار يهان بها الفتى إلا عناء. Yiğit için hor görüldüğü bir memlekette kalmak sıkıntıdan başka bir şey değildir. Ji bo mirovî mayîna li cihekê ku wî naxwazin dilrehtiye. ليس من مات فاستراح بميت إنما الميت ميت الأحياء. Ölüp de rahatlayan kişi ölü sayılmaz. Asıl ölü, ölüler gibi yaşayandır. Kesê mirî û ji xwe re rehet bûyî mirî nayê hesabê. Lê miriyê heqîqî ew e ku weke miriyan bêxêr û bêfeyde dijî. إنما الميت من يعيش كئيبا كاسفا باله قليل الرجاء. Gerçek ölü üzüntüler içinde gönlü keder dolu ve ümidini de yitirmiş kimsedir. Yê heqîqî mirî ew e ku di nav derd û kulan de dilşikestî û hêviya xwe winda kiriye. يريد المرء أن يعطى مناه ويأبى الله إلا ما يشاء. Kişi her muradına ermek ister, ne var ki Allah'ın dilediğinden başkası olmaz. İnsan divê ku bigihîjî mirada xwe. Lê belê ji biliya ku Xwedê bivê nabe. إذا جاريت في خلق لئيما فأنت ومن تجاريه سواء. Eğer bir tutumda kötü birinin seviyesine inersen, sen de o uyduğun kimseden farksızsın. Heger di tevgerek neqenc da tu bikevî seviyayek neqenc, yek car ferqa te û wî namîne. إذا عقد القضاء عليك أمرا فليس يحله إلا القضاء. Takdiri ilahi senin için bir şey kararlaştırmışsa, o düğümü çözecek yine ondan başkası değildir. Dema qedera Xwedê hukmek der heqê te de daye, ji bilî wî tu kesî din nikare wê girêkê veke û te jê xilas bike. إذا لم تخش عاقبة الليالي ولم تستحي فافعل ما تشاء. Her şeyin zamanla ortaya çıkacağından korkmuyor ve de utanmıyorsan dilediğini yap. Eger tu netirsî ku yê her tişt bi wextî ve derkeve holê û tu fedî jî nekî tişta te bivê bike. وكل شديدة نزلت بقوم سيأتي بعد شدتها رخاء. Bir topluluğun başına gelen her sıkıntıdan sonra mutlaka bir ferahlık vardır. Li piştî her kul û kedera hatî serê civatekê mutlaq xelasî û firehî heye. Kullul mesaibi qed temurru alel feta, fetehûnu aleyhi fetehûnu gayru şematetil a'dai. Yiğidin başına gelen her musibet hafifleyip geçer. Düşmanların şamatası, sevinip alaya alması hariç. Her musîbeta were serê însanekê dibûre û derbas dibe. Ji bilî kêfxweşiya neyaran ew ti cara nayete jibîrkirin.